Jî ji van kongrê ku çêdibe ji bo piştgêriya Kobaniyê, ji bo avakirina Kobaniyê. Wek hûn dizanin Kobanî serê gelê me, serê Kurd gelekî bilind kir di nav cîhanê tevdî de, di nav hemû netewê dinyê de. Yanî em jî wek Kurd divê em hinek ji mafê wan wa vegerînin, em bi kedek mezin piştgêriyê bikin, bi hemû imkana em piştgêriyê bikin, em propagandak mezin çêkin di cîhanê de, di nav dewletê nav netewî de, di nav rêxistina de, di nav parlemanata de ku piştgêriya Kobanî bibe, ji ber Kobanî yek ji wan şarê qehreman gi berxwedanek mezin kir. Ji bo parastina asayîşa cîhanê tevdî ne ji bo a Kurdistanê bi tenê, ji ber wilo ji arka hemû cîhanê ye, hemû xelkê şerîf di di hemû welata de got piştgêriya.